Cemal bêjin bismillah û bixwin. Bismillah. Selam aleykum. Aleykum Kerem kin werin bixwin. Rastî em birsî ne bes xwarina we têrê we nakin. Pêxemberê me xuştivî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît xwarina kesekê têra duwa heye û ya duwa têra çara heye û ya çara têra heşta he. Em çar kesin dirist em bixwin. Bira dirist em bixwin hindî bereket e bereket ji dev Xwedê ye. Pêxemberê me xuştivî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît xuştivîtirin xwarin li dev Xwedê Teala ew e ew a gelek kes li ser xwarinê kom dibin û hindî mirov li ser xwarinê pitir bin bereket pitir dikevite xwarinê de. وعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي الأربعة، وطعام الأربعة يكفي الثمانية. رواه مسلم.